Tekoşina ku bi sed salan e di pêşengtiya jina kedkar da tê dayîn û di civakê da wek xwedawend tê nasîn ji bo tevahiya mirovahiyê û yê çavkaniya jiyanê. Di rastiya jina Kurd a leheng da ev derkete holê ku jin xwedî îradeyeke muazzam e. İradeya jina leheng herçi qasî ji aliyê civaka baviksalar ve nehatibe qebûl kirin jî lê jin her tim bî îradeya xwe ya ji pola ji civaka xwe re bûye werçerxek. Di roja me ya îro da ev rastî bi şoreşa rojavara gihîştiye lûtkeyê. Bi felsefe û ramanê rêbera po jin tekoşîna xilasiya li desthiladariyê da xwedî risteke bêşeng dileyîze. Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê da jin bawayekî berbiçev ji bo avakirina civakeke demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê bi îradeyeke mezin tekoşîn dikin. Di roja îro da bi destkeftiyên ku bi ket û îradeyê hatiye afirandin êdî di nava rûpelên dîroka azadiya gelan da ciyê xwe digire. Dema ku jin li hemberî hişmendiya zayendperez bi asîbûna xwe rengê jina azad derxiste holê encam jî bû serkeftina civakê. Şerê ku hate kirin şerê îradê bû. Bi taybet di nava germahiya şoreşê da ya ku her tim li ber xwe da û bi îradeyeke bêhempa bêşeng fikir jina azad bû.
Dema ku berê xwe de qadên pîroz di wir de azadî ji bo xwe esas kir û bi wê azadiyê re hertim jiyan kir. Jiyankirina bi azadiyê re geliyên dîrokî ne. Helbet di çavê her şervanekî de hatiye dîtin bê çi qas bi heqîqetê re bûye yek. Li hemberê şerê qirêj, jina Kurd bi îradeyekê li tu şoreşên cîhanê de nehatiye dîtin, şerê azadiyê da meşandin. Lewra şerê ku şervanên yepêjê dan meşandin, şerê îradê bû. Ew îrade bi evîna azadiyê li ser xaka Mezopotamya li warê şaristaniya pîroz da rûxmê hemû astêngiyan hate meşandin.